Selamun aleyküm temaşevanem Banga Haq TV. Em bi xeberên jinava welêt û ji derve welêt buwerine. Otobüs û ambulans li hev qelibîn, sê birîndar. Li Kocaeliyê de ambulansa ku li otobüsa gel li hev qelibîn, sê personelên tendurustiyê birîndar bûn. Qeza li navçeya İzmit'e pek hat. Li gor agahiyên ku hatine wergirtin, ambulansa ku şoferê wê SM bû, li otobüsa gel a ku şoferê wê İS bû qelibî. Qeza li Kolana Yenişehirê, li ser Cehdeya Seymenê pek hat. Şoferê ambulansê ku ji ber tesîra qezayê wergeriya û personelên tendurustiyê HE û CK birîndar bûn. Birîndar bi ambulansan rakirin nexweşxaneyên derdorê. Derbarê qezayê de lêpirsîn hat destpêkirin. Li Wanê 13 koçberên neqanunî hatin girtin û 2 organizatör hatin zeftkirin. Li Wanê di operasyona kuşteref ekibên hukukê ve li malekê hat li darxistin de 13 koçberên bê destûr hatin girtin, 2 organizatör hatin zeftkirin. Li navçeya Tuşbayê li ser navnîşana ku li taxeke gundewarî hat diyarkirin, operasyon hat li darxistin. Di operasyonê de 13 koçberên neqanunî û 2 organizatörên ku hat tespîtkirin qaçaxçîtiyê dikin hatin girtin. Koçberên qaçaxên hatin girtin, radestî navenda ragihandinê ya girêdayê mudûriyeta îdareya koçê ya parêzgehê hatin kirin. Organizatorên ku hatin binçavkirin DA û ME, ew ji aliyê dadgehê ve hatin girtin. Li Sûdanê pevçûn, 56 mirî û 595 birîndar. Hat ragihandin ku li Sûdanê di pevçûnên di navbera artêş û hêzên piştgiriya bilez de 56 kes mirin. Li gorî daxuyaniya Komîteya Navendî ya Tebîban a Sûdanê, di şerê navbera artêş û milîsên HDK de 56 kesan jiyana xwe ji dest dane û 595 kes jî birîndar bûne. Nakokiya di navbera artêş û HDK ya van çend mehên dawî de li ser reforma ewlekariya leşkerî do veguherî nakokiyeke germ di navbera her du hêzan de. Artêş dixwaze HDK bi temamî tevlî artêşê bibe. Ewropa Yetîmelî li Burundî ji hezaran kesan re fitarda. Ewropa Yetîmelî ku bi rojane li Burundî çalakiyên cur be cureyên xêrxwaziyê li dar dixe û çar rojin her êvar şîva fitarê dide bi sedan kesî, ji hezaran kesî re fitar kir. Dixwarina fitarê ya roja çaremîn a ji bo 500 kesî hat dayîn de, li kêleka her tebeqê ji bo zarokan çikolata, lollipop û balon hatin danîn. Di fitara ku kamera dronê jî hat nîşandan de, wêneyên rengîn derketin holê. Ewropa Yetîmelî berê pere, Cilluberg, Alîkariya Qur'anê, betanî ji bo mexdûrên lehiyê yên ku di konan de dimînin û ji zarokên li sêwîxanê re piştgiriya kinc û Cilûbergan kir. Her wiha goştê ku bi ser jêkirina qurbanên ku xêrxwazên dabûn wan pêşkêşî hewcedaran kirin. Dildarên Ewropa Yetîmelîyê yên ku beşdarî amadekiriyên fitarê yên ku serê sibê destpêkiribûn bûn, firset dîtin ku hem xebatên li cî tên kirin bibînin û hem jî alîkariya xebatê bikin. Dildarê Ewropa Yetîmelîyê Nîzamettîn Aygan beriya xwarina fit ji muxabîrê îlkayê re axivî û wiha got: Hem cira bême re ye ku îmkan da me em di Remezanê de bên vir û bi birayên xwe re fitara xwe parve bikin. Niha di 12 qazanên me de birinc, goşt û fasûlyeyên sor tên çêkirin. Êvarê jî emê li vir fitarê bidin bi hezaran kesî. Li Meksîkayê êrişa biçek li hawûzê avjêniyê hat kirin, 7 mirî. Di êrişa çekdarî ya li ser hawûzê giştî ya li bajarokekî seyrangahê ya li eyaleta Guanajuato ya Meksîkayê yek jê zarok 7 kes mirin. Êriş li bajaroka La Palmayê ya Meksîkayê pêk hat. Rayedaran diyar kirin ku êrişkar ji 20 kesan pêk tên û ji bo girtina êrişkaran xebat dane destpêkirin. Karwana hêviyê li Burundiyê Qur'an diyarî bi sedan kesan kir. Di çarçoveya alîkariyên Remezanê de karwana hêviyê li Burundiya ku yek ji welatên Afrîkayê yê xebatên xwe yên xêrxwaziyê dimeşînin bi sedan Qur'anan ku ji aliyê xêrxwazan ve hatibûn dayîn pêşkêşî kesin hewcedar kirin. Karwana hêviyê ji bo mexdûrên lehiyê yên li herêma Gatumba ya eyaleta Bujumbura xebatên alîkariyê kiribûn. Îjar jî bi sedan Qur'anên ku xêrxwazan diyarî xwendekarê medreseyê yên hewcedar û xelkê herêmê kiribûn belav kirin. Dildarê karwana hêviyê Umer Polat derbarê xebatên xwe de wiha got: Em Qur'anên ku xêrxwazan li vir li xwendekarên medreseyê belav dikin. Gelê Burundî xilasiyê di îslamê de dibîne. Bi piştevaniya xêrxwazan em piştgiriyê didin gel. Xwedayê Teala ji xêrxwazên me razî be. Belê temaşevanên hêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Hetanî bernameyekî din, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.